Silav rêz otomobîl ez ênê jan xêr hatin kanala otomobîla min. Îro silavê me ji we re ji stasyonê ser riya Goliyê ye. Îro em bi mêvaneke xweşik li pêşberî we ne. Mêvana me Sporteça Kia ye. Werin em bi hev re vê mêvana xweşik nas bikin. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do. We're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Otomobîla Zênê ji wek hûn dizanin Kia markeyeke Başûrê Koreyê ye. Di sala 1944an de hatiye avakirin. Di 1998an de jî ji aliyê Hyundai ve hatiye kirîn. Piştî ku ev kirîn pêk hatiye pêngavên gelek mezin hatiye avêtin û ev model di bin platforma Hyundai'ye tê avakirin ku hema hema wek birayê Tucson'a Hyundai'yê tê nasîn ku gelek pêngavên mezin avêtiye. Werin em bi hev re vêya dû dirêj nas bikin. Em niha bi modela Elegansê li pêşberî we ne. Ev vê di vê markeyê de vê modelê de çar heb pênc heb paketên wê hene. A ewilî Kuyî, a duyem Elegansê, a ser wê Prestige û aha herî tije ku wek paketa vê eşîrê tê nasîn, eşîret paketî tê nasîn. GT line e ew gelek gelek baş e. Helbet ev ya ji ber ku paketa em bêjin ne ya yekem ya duyem e avantajê wê dezavantajê wê hene. Mesela Em bên ser kabûtê wê, dema meriv bala xwe didiyê dişibe katjara Renault'yê piranî pêşiya wê sade yê du xetên wê hene, xetên sportîf hene. Û dema em bên ser farê wê jî farê wê di vê pakêtê de opsiyon e. Hûn dikarin ê full led bikin, berê vane ne full in, ev bi xwe ê helojen in, ê normal in. Xwezî ê led full hebûna wê hinekî din xweşiktir bûna, delaltir bûna. Niha em tên xwarê di wir krom hene, kromên gelek xweşik hene û fara mijî heye û di derdora wê de jî ji ber ku ev crossover e ji erdê bilind e ew hûrguliyên detayên plastîk hene. Dema meriv tê ser serradeya wê Di dora wê krom heye ev gelekî xweşik e û di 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 nîveka wê di orta wê de jî ew wek piyano bilek hatiye çêkirin ew jî modelê hinekî din xweşiktir dike. Dema meriv tê ser jêrtir jî di wir piyano bilek hîn dewam dike û di herî jêrtir jî Plastîkên crossoverê dewam dike. Pêşiya wê bi vî awayî niha em derbasî kîleka wê bibin. Tekelkê wê 17 jantin ji ber ku elegansi li her 17 dest pê dikin heya 19 gelek xweş dike. GT line ya taybet heye ew dîzayna wê. Ji xwe li vir a sinyala heye bi xwe tê pêçan ev neynikên wê cotî. Û ev deriyê wê dest destekên wê deriyê wê jî yanî bê ew bê anahtar nayê vekirin û wek sînyalan didî dema destanî destê xwe didiyê vedibi belê vê ev venabi vî awayî incax bi dûmeyê vebi. Yanî ev model hat makyajkirin zêde guherîn pêk nehat em niha jî derbasî dawiyayê bibin. Niha jî em dawiya wê ne em berî ku bên dawiya wê behsa ew ê jî bikin. Piştekê li vir hene gelek xweşik in vanê ji bo crossover e. Ji bo te wir wek tiştekî heye em bêjin wek dûrikekî dikare deyn wir û firaxê xwe wir bi cih bikî. Em niha bên dawiya wê dawiya wê wek ya Porsche ye li seranser dema ku ya ku ewilî li ber çavê me dikeve ev Lambeyên wê sinyal in belê tiştekî ecêb e evane hemû bê nakevin ku vê ketanê gelek xweşik bûna hundirê wan krîstal in tenê kêlekê wê a ev bê dikevin û ê sinyal tiştekî ecêb e ne li vir in esas ê stop a li vir in vir bê dikevin nanê nîşanî we bidin dawiya wê wek me got giştî wek ya Porscheyê hatiye çêkirin dawiya wê xweşik e. Niha hey ku dawiya wê em baxacayê vekin. Baxaca wê li gorî raqîbê xwe mesela yê ku berê me danasînan kiribû gelekî gelekî firehtir e. 467 lître ye. Mesela a karokê de. 420 û ya Peugeot 3008 ew 420 wan bû û yê din jî hema wê derdorê bûn belê vê 468 lîtreyê ji ber çi wilo yê ji ber ku stebneya wê jî li vir tune yê cihekî warekî din cê re çêdikin ji stebneyê tune hin gelek eşyayê xwe deyn di qati bi vî awayî an zota wê heye. Dema veya wilo derdixit karî vê wilo têx vir jî û derxe. Ê gelek mezin e, sade ye û vir çend aparatên pratîk hene wekî din sade ye. Paldankê wê jî dikar radê û dibe ew jî 1500 lître wan. Em niha derbasî hundirê wê dawiya wê bin. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around, acting brand new. I ain't tryna tell you what to do. We're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get a Niha jî em dawiya wê ne. Vê carê me ku tiştekî em cuda bikin me paldanka zaroka jî li vir bi cih kir. Vî awayî me modelek berê ji me danasînan kiribû vê paldankê cihê wan hebûn. Me li vir sabît kiriye. Dawiya wê di ev çongê min navbera vêya li gorî me hatiye amadekirin ku gelekî fireh e. Sanofa wê jî heye, gorî ku sanofayê heye jî mesafa serê min tawanê gelekî baş e. Keresteyên ku dawiyê hatiye bikaranîn hişk in belê hat vir tenê nerm e, vir piyano bi rengê gelek xweşik e û li vir jî şûşekê biçûk hûn karin bi cih bikin. Li vir destek heye ji bo destan û li vir led lambeyek heye ji bo ronahiyê heye ne led e. Û dawiya wê dema em tên vir li vir ji bo klîmayê heye. Veya hinek taybetiyê wê hene mehamê ew bikin wek premium e berê hinek kêmasiyê wê jî hene helbet. Di veya dikarî gora xwe eyar bike vê klîmayê vê menfezê û li jêr jî hem USB heye cihek û cihekî jî şoket heye 12 volt e. Ev ê tunela wê zêde ne bilind e gelekî baş e. Yek bi rehetî re dikare di vê nîvekê de jî rûnê û di vir de jî wek bêrîkên ku bo eşyaya xwe têxine jî gelekî xweşik e. Di nîvekê de jî wek di modelên din de jî qedehdank heye û mildank heye cihê di qedehan. Belê li vir beşek tune ye wek a karokê yan jî yê din Peugeotê wan ji dawiyê tiştekî bistînî hildî tune ye. Dawiya wê bi vî awayî dawiya wê gelek fireh e niha jî em derbasî pêşiyayê bibin. Niha em berî ku derbasî kokpîtayê bibin em behsa keresteyên wê deriyê wê pêşî bikin. Taybetî bi giştî yê nerm hatine bikaranîn. Li vir jî nerm in û li vir piyano bilek hatine bikaranîn. Li vir jî nerm in wek kêlên çêkirî yê heneka hene li vir. Gelek xweşik e. Ev rengek krom ji xwe û ev piyano bilek wek premium nîşan dide û wek van Mercedesên berê yên klasîk nîşan dide. Gelekî baş e. Van dugmeyên wê cama di derbekê de vedibe. Hûn taybetiyek me xweş e. Û li vir wek çavikek biçûk heye û li jêra wê jî ji bo qedehên biçûk û li vir jî cihekî cuda heye û bedorê wê jî namê testayê bikin. Ya herî taybetiya wê herî baş ku ev padankên wê ne elektronîk in. Wexta li vir jî ev destegên wê li gorî pişta xwe li vir eyar dikin. Li vir wekayê dipelixe li vir jî dinepixe ev jî taybetiyê gelek xweş e û li vir jî tu wisa karê wilo karê padanka xwe rast bike û li vir de jî pêş de dawî de bîn elektronîkê ku ev ê borî vê pakêtê ev taybetiya wê gelek baş e û ji bilî vê ya jî germbûna padankan heye di vê modelê de ku ev taybetiyeke premium e. Niha em derbasî kokpîta wê bibin. Mifteya wê bi vî awayî gelek sade yî xweşik jî ku ev yane bi dûmeyê dûmeya wê normal ya ser pakêta wê prestîjê de di vir heye û GT line de em ê ceyranê din sîstema wê. Pêşiyê behsa dîreksiyona wê bikin. Dîreksiyona wê gelek baş e ku wek ê Porscheyên gelek sportîf in û ev hûrgiliyên wê ku tu ji bo te dengê muzîkê veke bigire. Komuta deng heye taybetiyê wê dîsa li vir a telefonê heye û taybetiyên din asîstana sînorkirina suratê heye di vir heye taybetiyê gelek baş e dema giştî te hewayê dinere gelek sportîf e gelekî min kêfa min jêr hat. Em vir dewam bikin vir start stop heye dikare vir betal bike û ev ji bo farên wê eyarkirina wan heye dema em tên jorê piyano bilek elemyon ser heye û em jî van menfesê wê dikare areste bike li gorî xwe. Dema behsa keresteyên wê wilo dewam bikin li vir jî nerm e wek çawa li vir nerm e. Vir kêlên henekan hene ê çêkirî hene gelek baş in seranser wilo. Dema em ê ser kadrana wê kadrana wê ya herî pûl de jî heman tiştê GT line de jî pakêta Eşîrtî, eşîret pakêtî de jî heman kadran heye. Ya sade yê analog e. Yê din ji xwe van ê din hemû modelan de heman tişt in hema hema. Dema em tên nîveka wê li vir menfezê wê klîma çar hebin yê cotî ne. 4 hebin. Dema em tên ser ekrana wê nîvekê destaniya wê gelek baş e. Tu li vir taybetiyê wê dikarî kar bîne. Tamam. Kamera dawî. Kamerayê dawî jî vekin vî awayî yanî awayî ne xerab e gelek baş e vî awayî asîstana wê jî heye ji bo alîkarî ji bo ewlehiyê. Wekî din me got Android Auto heye, Apple CarPlay heye û Bluetooth heye ji bo pergaleya muzîkê gelek baş in gelek taybetiyên din jî hene. Bi vî awayî dema em tên xwarê helbet vir balîfê wê hene neşajim heş heb balîfê wê heye ji bo ewlehiyê. Yani xwedê neke divêya qezayekê bike zêde wilo zerarê nabîne. Vir tuşên dest ewî hene yê fîzîkî hene ku vana gelek baş in. Ê klîma hene û di herî xwarê taybetiya Ku me got a van padankan, padankan tê gem dikî heta direksiyonê jî bi vî awayî gem dikî. Dema em tên hîn xwarêtir li vir şoketê heye û USB heye û 12 volt heye gelek aparatên wê gelek in. Klîma wê jî dema te pêl dike vê dûmeyê li vir derdikeve. Klîma wê jî gelekî me bi kar anî gelek baş e. Dema em tên hîn jêrtir ev gopala fitêzê wek ya Porscheyê kevn ê klasîk e gelê xweşikê sade ye. Ji xwe ev heft fitêz e. Nav behsa wê û motorê bikin. Û di vir jî Tamam. Na jêrtir drive modên ajotinê heye, spor heye, normal heye. Li vir jî ji bo serberjêre ku bi xwe frênê dike otomobîl di taybetiyek gelek baş e. Ji xwe vê frêna destayê û sensora parkê auto hold heye bi taybetiyek mecbûrî ye. Dema em tên vir Helbet derdora wê elemyon, hûrguliyên elemyon gelek baş in û li vir bo xwelîdankê, li vir jî cihê qedehkê heye û li vir jî hîn dûrdetir çavikek biçûk heye yani her der nirxandine ji bo ku tu eşyayên xwe têxê. Li vir cihekî mezin heye tu şoketik yan jî aparatek hundirê wê tune ye gelek baş e ji bo wek ser wê jî wek mildank kar bi kar bîne. Dexla wê jî normal e, hundirê wê lambe heye û heta dicemidîne jî ew jî taybetiyek gelek xweş e. Ev rengê wê krem û reş gelek baş e vê bêjin vê kokpîta wê sade ye gelek xweş e. Dema em tên ser paldankên wê paldankê wê kêlekên wan çerm in. Evet ne çermê heqîqî ne. Çermê sûnî ne û orta wê jî kumaşên xweş hatiye bikaranîn ku wek arkantara jî tê nasîn. Dema em tên jorê li vir pêşiyê li neynikên makyajê binarin. Lambeya wê wilo wek ê berê ku me danişînan dikir vê nakevin, ev jî fîzîkî ye wilo ê klasîk in ne led e. Neynika wê ber bi dawiyê ve bergeha wê gelekî ber ku cama mezin e fireh e bergeha wê gelek xweş e. Ev stûnê wê yî pêşî jî helbet qalind in ji bo ewlehiyê bilê zêde ber meriv teng nake. Cama wê pêşî jî gelek fireh. Hinkî wilo meyla wê jêr e hinkî wilo gorî ê din. Li wê wekayê pelixandî dîzayn kirine endezyarê wê. Lê dîsa jî modeleke gelekî bi rêk û pêk e. Em niha bên ser ew ê wê vir corê vana neletin ev jî neletin normal in xweşikin bên ser sanrofa wê heye. Sanrofa wê yek berê me destnîşan dikir pêşiyê perde vedibû dû re cama ser vedibû vêya bi hev re vedibin bi vî awayî dibe wek ku em bêjin balafir ji balafirgehê rabe niha jê vêya rabe cama wê gelek xweşik komple ser wê vedibe ev jî taybetiyeke gelekî niha vir vedibe gelek fireh jî. Ev ê perdeyê ji bo kesê ku ew nizanibe vêya ji bo çi ji bo gemar û mêşê ku tên li vir bieliqin nekevin hundirê wê. Ev jî taybetiyeke premium e, taybetiyeke rehet ji bo mirovan. Pêşiya wê bi giştî wilo tiştê ku me ji bîra kirî hûn dikarin şîroveyan de binivîsin niha jî em derbasî ajotinayê bibin. Em niha riya Qoserê ber bi warê Passatê ve derin. Em behsa motorayê bikin. Motora wê wek min got em pêşiyê de jî got dê kombînasyoneke gelek baş e ji bo Bakur ku çi ev 1.6 motor e, dîzel e û heft vitêzê wê otomatîk in. Gelekî baş e. Yani tercihê her müşteriyên van deran Kurdan bi vî awayî ye. Motora wê û şanzumana wê gelek baş e dema ku em meriv dajor e niha bajor in. Gelek dema ku fitêzan diguherîne hîç meriv pê nahese. Gelekî baş e û xaza wê jî gelekî wilo mirov dide hîskirin ku motora wê gelekî baş e. Wekî din ev motora wê wek nîv hîbrîd jî tê hesêb ku gelekî bi tasarûf ji bo îklîmê jî. Tiştekî din ecêb di vê ya de heyî mesela ê modelê ku berê me danişînan kiribû belkî hemûyan de jî wilo ye. Dema klîma niha klîma dixebite ku dema tu start stopa wê di lambeyên trafîkê de Hatûçiyê de disekinê, star stopayê disekinê. Belê klîma hê jî dixebite ew jî taybetiyekî gelek ecêb gelek baş e. Ji bo müşteriyan gelek rehet e. Wekî din suspansiyona wê gelek baş e ji ber ku 17 înç e. Me berê jî gotibû çi qas înçê wê ê tekerlikan yani ew xuwara wê ew gulovera wê çi qasî biçûk be ew qasî ji bo suspansiyonê gelek baş e. Heta GT Line'ê de 19 înç hene ew ya ji bo konforê ji bo suspansiyonê ne baş e. Yani meriv giştî modelê ku wek me berê jî Vitaraya Suzuki'yê dema me danasînayê kiribû ew wek helbet ser wê re yê ji aliyê kalîte ve û taybetiyê xwe ve giştî ser wê re yê berê ev jî modeleke alternatîf e û bihayê wê jî ne zêde yê. Ku yê ku bixwazin gelek taybetiyê ku wek em bêjin van rengê van paldankan ev yê elektronîk hafiza û yê ku germ germ dike heta dawî de jî germ dike van taybetiya modelên premium de tune ne di vêya de hene yê ku tercîh bikin ê min gelekî kêfa min jêr hat û modeleke ji ber ku niha gelek model gelek biha ne nayên kirîn. Bi vî awayî tiştê ku me ji bîra kir dibe ku hebin hûn karin nêrînê xwe şîroveyên xwe ji me re binivîsin me kêfxweş bibin. Em hêdî hêdî hatin dawiya vîdeoyê em niha li ser riya Qoserê ne û bimîn di xweşiyê de hêvî dikim vîdeoyek baş çêbûye bi xatirê we. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious elephant.